Efrîna me temaşevanên hêja roj bi roj weke berê şên dibe, weke berê zindî dibe. Dilxweş dibim bi rastî dema ku dibînim Kurd vedigerine cihên xwe û Erebên hawîrde ji Efrînê derdikevin û xelkê me vedigerine cih û malê xwe û diçine nav milkê xwe. Ji roja yekem ve yanî ji 2018 ve dema ku Efrîn hate dagirkirin daxwaz û banga min ji bo xelkê Efrînê ew bû vegerin. Vaye vedigerin, kêfxweş dibim, mala we yek bi yek ava be. Li gorî zanyariyên nû yên Rûdawê gelek malbatên Erebên hawîrde û çekdar ji herêma Efrînê derdikevin û vedigerine navçeyên xwe. Her wiha hejmarek ji malbatên resen ê Efrînê jî ew jî diçine cihên xwe li Efrîna xwe. Mistefa Şêxo çalakvanekî sivîl e, xelkê Efrînê ye, dibêje ku di demeke nêzîk de navçeya Şiyê, nahiya Şiyê bi tevahî wê bikeve destê hêzên emnî yên hikûmeta Sûrî û koçberên wê deverê jî wê vegerine cihên xwe, yanî wê ji Efrînê derkevin. Hejmara xelkê resen ê navçeya Şiyê û gundewarê wê berê nêzîkî 10,000 kes bû, lê ji adara 2018 ve yanî bi hatina Erebên hawîrde ve li ji gelek navçeyên cuda yên Sûriyê hejmara Şiyê û cihên din yanî hejmara Erebên ku li Şiyê û deverên din yên Efrînê mane hejmara wan gelekî bilind bû yanî nêzîkî 700,000 kes bû. Li gorî hinek zanyariyan niha hejmara Erebên hawîrde li Efrînê kêm bûye, daketiye 250,000 kesî. Yanî 250,000 kesî bêguman ne hindik e, lê li gora 700,000 kes kêm e û hêvî dikim di demeke nêzîk de ew jî ji Efrînê derkevin. Rene li deşta Şiyê gundê. Di nûtirîn zanyarî de ji navçeyên cuda yên herêma Efrînê ku bi destûra medyayî ya Rûdawê ketine, gelek malbatên Erebên hawirde û çekdar ji wê herêmê derdikevin û vedigerine navçeyên xwe yên Sûriyê. Wiha jî gelek malbatên Efrînê vedigerine navçeyên xwe. Çalakê sivîl û mafnas Mistefa Şêxo ku bi xwe xelkê Efrînê ye û rewşa wê herêmê dişopîne, ji Rûdawê re behsa nûtirîn pêşhateyên rewşa nahiyeya Şiyê dike. Erebên awirte Teqrîben di navçeya Şiyê de 700 malê Ereb hebûn. Lê nûçeyên bilez û şahî niha su malbetên Ereb nemanin. Ên serbaz eskerên Emşata Firqo Siltan Silêman di 2018 de heya vê dawiyê 1500 bû. 1500 û eskerê wî hebûn di navçeya Şiyê û gundewarê wê de. Lê va dawiyê de çi heyanî 40 esker nemane hemî derketin. 270 heyanî duha hîvarê birayê wî Sêfidîn Emşê tiştê xwe dikir hevdi û bervê xwe da ber Hemayê. Û îro jî Emşat Ebu Emşê bi xwe Mihemed Casim Ebu Emşê tiştê xwe hemî dikir hevdi îro sed vê îvarê tiştê xwe kir hev bervê xwe da ber Hemayê. Mistefa Şêxo tekez dike ku di demeke nêzîk de navçeya Şiyê bi tevayî wê têkeve destên hêzên ewlehiya giştî yên hikûmeta Sûriyê. Wiha jî koçberên Efrînê yên wê deverê wê vegerin cih û warên xwe. Ev xebera teqrîben 10 roj em zanin roja laya pîm xistin me re gotin bes tişkê tam dikin heya ma heya rojê yek nefer esker leşker tê de namînê. Berî vê çar roja jî du otomobîl hatin navçeya Şiyê a Emnil Am û Emnil Am di vê rojina de du rojê înşallah ê navçeya Şiyê teslîm bibe radestî wan bibe û yek emşe jî tê de namînê. Penaberên Kurd ê vegerîne niha belkî hema çend mal mane 15 20 ro 20 ê metlûb ji Tirka de nikarîn batana Şiyê niha li Reqa tevqanê nikanî batana lê êdin hemî vegerîn yanê bi teqrîben gundê Şiyê navçeya Şiyê bajarokê Şiyê tije milet bû û hemî vedigerin û tiştê yanê roj bi roj jiyan vedigerî mîna berê dibe. Hejmara nişteciyên resenên navçeya Şiyê û gundewarê wê bi nêzîka 10,000 kesî dihate texmînkirin. Ji adara 2018 ve pêla hatina Erebên hawirde ji gelek navçeyên Sûriyê bo nav herêma Efrînê di nav de jî Şiyê gelekî zêde bû bi awayekî ku gihişte heta derdora 700,000 kesî li tevaya Efrînê. Li gorî hin zanyariyan jî hejmara Erebên hawirde yên ku aniha mane bi derdora 250,000 kesî. tê texmînkirin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.